Ev cejna ku bi navê Cejna Şeanîn tê naskirin, wateya wê ew e ku em ji Xwedê daxwaza dilovaniyê dikin. Ev 2000 sal e em li vî welatî ne û em herdem bi hev re jiyane. Bi taybetî li Ezazê ku nimûneyeke piçûçikirî ye ya tevahiya Sûriyeyê ye. Em bira ne û em ê her wisa bimînin û em ji bo avakirina welat bi hev re ne. يوم عيد الشعانين ان شاء الله بتنعاد على الجميع بخير. Cejna Şeanînê bi izna Xwedê li her kesî bi xêr û xweşî vegere û li Sûriyeyê bi hemû pêkhate, malbat û xelkê wê vegere. ابناء سوريا بكافه طوائفها. Em peyameke ewlehî, aramî û hezkirinê ji bo hemû xelkê Sûriyê dişînin. هو الامن والامان والسلام. تنعاد Xwedê xêrê û hêzê bide we hemiyan û herdem hûn selamet bin. صحة والف عافية على الجميع.